Roja çarşemê serdozgerê Dadgeha Bilind Tirkiye ji bo HDP were girtin doz vekir. Beriya wî jî li Parlamentoya Tirkiye parlamenteriya Ömer Faruk Gergerlioğlu hatibû betavkirin. Dozgeriya Dadgeha Bilind îddianameya xwe de dibêje ku HDP dewamiya PKK'ye bi fermana wan siyasetê dike û divê were girtin. Li hember dozê li Amedê rêxistinên sivîl û HDP daxuyaniyekdan û hewildanê şermezar kirin. Parlamentera Amedê Dêrsim da anî ziman HDP partiya gele û tu caran jî li hember zilmê serî danayne. Dîsa li hemû Tirkiye darbeyeka demokrasiyê pêk hat wekîlê me yê Kocaeli'ye Brez Ömer Faruk Gergerlioğlu bi awayekî bê hukuk vekîltiya wî xistin da ku bûye lîstikvanê lîstikê AKP û MHP bi xistina vekîltiya Brez Ömer Faruk Gergerlioğlu jî tenê nema li dijî partiya me ji bo ku partî bê girtin doz hat vekirin. Lê tiştek ji bîr dikin ku HDP hêza xwe ji gel distîne. HDP gel bi xwe ye. Di dîrokê de em dizanin ku bi dehan caran partiyên Kurdan hatin girtin. Lê tekoşîna Kurdan tu carî serî netewand, çok neşikand. Em ji niha ji vê qadê li ser navê hemû gelê Kurd dibêjin. Bi dadê, bi zorê, bi polîtikayên faşîzan win nikarin serî vî gelî bidin tewandin. Hêja gotinê ku ji milê hikûmetê heta niha li ser doza girtina HDP tu daxuyaniyek nehatiye belapkirin. Ji partiyên opozisyonê jî Yîgrê Serokê İYİ Partiyê gotbû bila HDP pewendiya xwe ji partiya terorîst xut bike. Ger MHP be jî bi terorê hevkarî bike dê bêgirtin. Me ji çend rûnişvanên Amedê jî li ser doza girtina HDP hezrê wan pirsî. Ji xwe ceribandinê getirên partiyan dîrokê de berbiçavin tên zanîn. Ji bo yekê jî xelzbîna wan, tengbîna wan an ku hêdî tinebîna wan dixwazin bi navê zagonê, bi navê dadê bi awayî îmajekî, rengekî bidin raya giştî. Şekû awayî tune. Aslında xilazbîna wan, xilazbînan gelên Tirkiye jî bi hebûna HDP, bi hebûna feraset û rêxistinekirina HDP'ye. Girtina partî siyasiye yani kanûn îmanî neşwen çavîl tinebûna ku divê bira Kurd tinebin. Kurd li rêya ezman li kêrê hebû li payê digere de bira Kurd tinebin ji bo Kurdan e yani ji bo tişkî ne ji bo tinebûna Kurda vê jî dika. Êja dinya zî zanê dinya Kurd kirine çar perçe dinya li Kurda derzî nakerê. Eger îro dinya li Kurda derketena Kurd bê xwedî mane yani tehdal Kurda dibû, pir tehdal Kurda dibû. Yani dava hakkı xwedka dibe terör, dava hakkı xwedka dibe raçiye, dava zamanı xwedkin dibe terör. Em bêje çi yani siyasiye tişkî kanûnî ne. HDP bêgirtin yek kere yek were. HDP ancak gel bikare bide girtin. Gel tine gel jî bide girtin. Başka çarek tine yani. Zaten siyaseta Türkiye bir kırıcıyı, siyaset nemayı, xetimini peşe ögüst. Ev ve çünkü MHP Türkiye yönetmişti ki tu alaka Erdoğan jipetine. Erdoğan zaten kuvvanda kiriye. Yani ev irada gele kurmacı MHP naxwazır meclise da. Nekine bir siyasi parti ke merçime kapat bike. Parti Gavak tezbeyaz irada gele Kurd virda naxwazım te vitişti biki. Oktu bu xwazici van tiştana yanışın. Tişki çep. Xecî Can Farqîn, Deng Amerîka, Diyarbekir.